Belgeya hejmar 49 Nameya Simko bo Babekraxayê Pişterî Deqa Îngilîziya namê li fayla hejmar 11 rêkeft 16 heyva 6 sal 1925 li arşîva Wezareta Karûbarên Navxwe ya serdema Paşatiyê li Bexdayê hatiye ragirtin ku bi sedema giringiya naveroka wê karbidestên Îngilîz li Iraqê wê serdemê de bi zimanê Îngilîzî wergerandine û piştre bo kesên xwe yên ser ve şandine. Doktor Kemal Mezher kopiya vê nameyê ji vê arşîvê wergirtiye û ji sala 1998 an di kovara Rengîn de weşandiye. Deqa namê wiha ye, Bo Babekraxa, Herêma Soma 26 ê heyva şeş sal 1925 Birayê min yê rêzdar, min zêdetir ji carekê bas ji dirustî û têgehiştina xwe derbarê vê siyaseta we kiriye ku hûn çend sal in li pêxema berjewendî û ber bi pêşveçûna netewa me peyrew dikin. Reftara dilreq û hovane ya Tirkan di gel gelê me, bi taybetî di wan çend mehên derbasbûyî de, rastiya wan ji me re derket ku me bawerî bi wan hebû. Ji wê yekê xatircem im ku tu ji niha şûnda wê li ser rêbaza xwe pêdagirtir bî û wê hewleke zêdetir bidî ji bo rizgarkirina neteweya me. Tirk her tim neyarê me bûn. Ev jî ne tenê li ber vê ku biryar dane ku netewa me qir bikin, belku li ber vê ku van bi tevahî dev ji Îslamê berdane û text û tacê xelafetê ramalîne. Min nameyeke şîretkirinê ji bo hejmarek ji hevalên me yên ku hatinî xapandin nivîsiye, yên ku baweriya wan bi Tirka ye û heta niha jî xizmeta dijminê bavkuştiyê dîn û neteweya me dikin. Reşîd Cewdet Efendî van nameyan ji we re tîne, hûn jî ji van re bişînin. Ew name vê bala we bo aliyê van rastiyan bikişîne ku me ji van re şirove kirine û li ser te jî hewce ye ku ji niha şûnde xwe li wan nêzîk bikî. Daxwazê ji van bikî ku ji naveroka vê siyasetê tê bigihîjin ku tu pêrev dikî. Bi vî awayî hûn û ew pêkve dikarin eniyeke mezin ya wisa pêk bînin ku bibe pal piştê me bona tolhildana şehîdên me û yên ku xwe gorî dikin. Ez bi tevahî bi siyaseta te re me, ji ber ku vê rêya dirust tê de dibînim ku dikare me bigehîne rizgariya gelê me. Reşîd Cewdet Efendî wê bi dûr û dirêjî bas ji hovîtiya Tirkan li hemberî Kurdan bo te bike. Di gel rêz û hurmeta min ya zêde, ji kûrahiya dil ve hêviya serkeftinê ji te re dixwazim. Îmza Simko. Di vir de ya ku cihê baldanê ye têkiliya berfireh ya Simko digel rêber û serokêlên bi bandor û xwedî pêgeh yên Kurd li her perçeyeke Kurdistanê û her wiha welatên herêmî û navdewletî ye. Ku xebitiye di her derfetekê de bona gihîştina bi armancên neteweyî yên gelê Kurd piştevanî û bala wan bo xebata xwe rakêşe. Serbarê vê ku naveroka beşek ji name û gotûbêjên Simko li gor hindek name û gotûbêjên wî yên dinê hev nagirin, lê ew paradoksane li gora rewş û kavdanên cuda cuda heya qasekê xwezayî ne. Ji ber ku beşek ji wan vedigerin bo serdema lawazî û herwisa bêderetaniya Simko ku divêt ji dîtingeheke taktîkî ve were nirxandin. Ji ber ku Simko di stratejiya xwe de daxwaza serxwebûna Kurdistanê kiriye. Di dema hûrbûna li ser van name û têkiliyên dîplomasiyên Simko derdikeve ku Simko cida ji xebata siyasî û çekdarî û edebî. Rûbereke berfireh di peywendiyên dîplomasiya wê serdemê de ji xwe re misoger kiriye. Ew kar jî xwediyê giringiyeke dîrokî û taybet e. Lewma di arşîva welatên weke Îran, Tirk, Rûs, Îngilîz û her wisa di belavokên wê serdemê de ev dokument bi giringî ve hatine parastin. Doktor Kemal Mezher di Gowara Rengîn de ku sala 1998 an li Iraqê hatiye belavkirin, wiha şiroveya Simko û nameya wî dike. Ew name belgenameyeke dîrokî ya bihadar ya pir ji ders û şîret e. Helbet giringiya dîrokî û siyasî ya naveroka vê namê di gelek tiştan de xwe nîşan dide. Ku têgihiştina ji van karekî sanahî ye. Li ser vey hemiyan jî meznahî û dilsojiya Simko û her wisa hevçarenivîsiya netewa Kurd bi eşkere xwe nîşan didin. Simko cihekî xuya di nava wan berheman de berdikeve ku bo şiroveya dîroka hevçerx ya Kurd hatiye danîn. Simko berevajî Babekir Axa heyameke zêde bi qewlên Tirkan hate xapandin. Lê şorişa Şêx Seîdê Pîran û reftara howane ya Kemaliyan li dijî rêberên Kurdên Bakur hemû ew Kurd hişyar kirin ku Tirkan ew xapandibûn. Bi taybet biryara êdama Şêx Seîd û Doktor Fuad û nêzî 50 welatparêzên Kurd li Bakurê Kurdistanê ku hundirê hemû Kurdekî dilsoj şewitand. Wisa diyar e ku ev serpêhatiyên dilêş bandora xwe li ser Simko hebûne ku li dijî Tirkan pêdagir be û pêdeçûnê bi ser helwêsta xwe de bike. Simko zû tevdigeriya û zû biryar dida û bi lez ew kar dikir ku bi rast û durist dizanî û ji desta dihat. Di wê demê de di nava hemiyan de dûrbîniya Babekir Axa tê bîra wî lewma yekser nameyeke taybetî jê re dişîne û ji rêya wî ve hejmareke nameyên din bo rêberên Kurd dinivîse. Û bi rêya Cewdet ku kesekî bawerpêkiriyê wî bûye ji van re dişîne. Babekir Axayê Pişterî ji Simko kêmtir hatiye nasîn, lê ew jî kesekî kêm nebû. Babekir Axa mêrekî jîr, zana, dûrbîn, bilîmet û serwext bû. Di sala 1935 a de belgenameyeke dîplomasiya Îngilîzan wiha behsê Babekir Axayê Pişterî kiriye, Mêrekî jîr û rêzdar e. Her kesek ji nêzîk ve ew nas kiribe, jê hez kiriye û rêz jê girtiye. Babekir Axa wek mêrekî jîr û zana her zû ji vê yekê tê gihîşt ku Kemaliyên Tirkiyê digel netewa Kurd dilpak nînin. Lewma bi qewlên wan nehate xapandin û li dijî Tirkxwazan Kurdistanê sekinî yên ku gelek nekêşa ku di nava Kurdan de şermezar bûn û xelkê bi tane û teşer ve digotine van cilxwar. Babekir Axa ser vê baweriyê bû ku renge Kurd bikarin ji rêya Îngilîzan ve tiştekî bi dest bixin. Belgeya hejmar 50 Rûpela belgê 364 Rûpela pirtûkê 337 Benda dawî û hemû bendên rûpelên 338 û 339 Simko navê rastîn Smayl Axa. Serokê Kurdên Şikak ku yek ji mezintirîn kesayetiyên di Kurdistana Navendî de ye, ew weke bikujê Marşîmon tê naskirin. Bi hikûmeta Fars re bi berdewamî neyartî heye. Dema ku navbirî ev sindoqa ku Îraniyan di sala 1919 de bombe tê de danîbûn û weke diyarî jê re şandibûn, da destê birayê xwe û sindoq di destê birayê wî de teqiya û canê xwe ji dest da, li ser vê bûyerê. Wî hêrişê ser Urmiyê kir. Di sala 1920 de carê dijayetiya wî di gel Farsan yek alî nebibû ku di mehên Adar û Nîsanê de piştî vê ku gotûbêjên di navbera Kurd û Tirkan de bê encam man, cara dawî li bakurê Gola Urmiyê Îranî têk şikandin. Piştre digel Seyd Taha berdewamî dane tevgera serbixweyî. Wê demê dihate gotin ku Simko dikare 4000 kesan bîne qadê. Di havîna sala 1922 an de ev ji aliyê Farsan ve hate têkşikandin û ji aliyê Tirkan ve jî hate xapandin û îxanet bi wî hate kirin. Her wiha kurê wî hate destbiserkirin û jina wî ya hezkirî hate kuştin û dest bi ser hemû milk û malê wî de hate girtin. Li sala 1922 an de digel 20 kes ji alîgirên xwe gihîşte cem Seyid Taha ku li cihekî nêzîk Hewlêrê bû. Piştre çû Silêmaniyê cem Şêx Mehmûd. Lê wisa xuya nake ku digel Şêx Mehmûd van yek nerîn hebibe. Dema ku Şêx Mehmûd di meha Adara sala 1923 an de ket, Simko ku digel Tirkan peyman girê dabû, digel Uzdemir çû Rewandizê û li wir wekî valî û serperestê wir hate destnîşankirin. Lê navbirî berî dagîrkirina Rewandizê ber bi Nehriyê ve çû û piştre ji aliyê hikûmeta Farsan ve biryara lêborînê jê re derket. Heta sala 1925 an li ser dostatiya digel Tirkan berdewam bû. Lê di meha çileya pêşîn bi sedema kuştina berpirsekî pilenizm careke din ji aliyê Farsan ve astengî jê re hatin çêkirin. Farsan bi sedema lawaziya hêza leşkerî nedikarîn bi ser vî de serkevin. Lewma wan Emerxanê Şikak serbest berdan ku rikeberê Simko û girtî bû û ev li dijî Simko tûj kirin da ku di nava eşîra xwe de lawaz be. Ji aliyeke dî ve li ber vê ku destê Simko li Azerbaycanê vekirî hêla bin, Tirk şepirze bibûn. Di meha Nîsana sala 1926 an de tê gotin ku Simko bo Şêx Ehmedê Barzan name şandiye û di nameyeke Kurd de bo gotûbêjî li ser tevgera serbixwe ya Kurd daxwaza hevdîtinê digel Şêx Ehmed kiriye. Di rewşeke wiha de Simko di nava kûrahiya aloziyan de bû û vî bi 1500 kesî hêrişî ser Selmasê kir. Lê vê carê nekarî li hemberî hêzên Fars de berxwe bide ku ji bo şer digel navbirî hatibûn şandin û li deşta Urmiyê de Simko hate têkşikandin. Hikûmeta Fars digel Tirkan biryar dabûn ku pêkve Simko serqal bikin û di dawiyê de ev naçar ma ku li Iraqê û li bakurê Rewandizê bibe penaber û xwe avête ber rehm û dilovaniya hikûmeta Brîtanya û Iraqê û piştre îzin dane wî ku li Sîdekan bijî. Li wir di sala 1927 an de kêşeyek qewimî û ew mêhvandostî û dilovaniya ku ji aliyê hevalê wî yê xanexwê ve dihate nîşandan hate binpêkirin. Piştre li meha pûşbera sala 1928 an de Simko digel Tirkan li hev kir û digel alîgirên xwe sinûr derbas kirin. Carekê 150 kes ji eşîra xwe ya kevn ya Şikak kom kir û dest bi dorpêça Farsan kir ku wisa xuya ye ku ji aliyê Tirkan ve hatibû tûjkirin. Ji meha çiriya pêşîn ya 1928 an ve ev digel grûpa xwe li nêzî bajêrgeh ku li 20 mayliya bakurê rojhilatê Dizê ye li aliyê Gewerê dijiya. Hikûmeta Farsan hebûna Simko li wir wekî metirsiyeke herêmî dibînin û berdewam daxwazê ji Tirkan dikin ku yan navbirî radest bikin yan jî li sinûrê Farsan dûr bixin. Hewce nake ku mirov kesayetiya Simko binirxîne. Eşkere ye ku ew mirovekî çalak e û zanyarî jî wê yekê diselimînin. Ew nefretê li hikûmeta Farsan dike û ev rastiya jî li tevgera vî de diyar e. Di çi demekê de xwe bi yekcarî nade dest hikûmeta Tirkiyê yan Îranê. Bêguman. Vî digel eşîra xwe ya kevn têkiliyeke bihêz heye û Fars gelek jê ditirsin. Ew niha tenê ji xwe hez dike û tu kes yan tu tiştek jê re girîng nine. Her wiha bi sedema vê ku vî tu tiştek nine ku ji dest bide, lewma tenê fikra serkeftinê dike. Simko ve kesayetiyeke berçav, şiyana wê heye ku dubare xwe li navend û bakurê Kurdistanê de rêk bixe. Pîlana terorkirina Simko bi biryara Riza Şah. Piştî ewê ku Simko bû heyama du salan, di rewşeke dijwar de li sêgoşeya Başûr û Bakur û Rojhilatê Kurdistanê dimîne, li havîna sala 1930 Serheng Sadiqxanê Nowrozî fermandê Îranî li bajarê Şinoyê bi şandina peyamekê bo Şêx Ehmedê Barzan gotine ku Simko ji sînorê vere metirsiyê dixe ser ajeldarên aliyê Îranê û wan azar dide. Şêx Ehmedê Barzanî jî bersivê ji van re dişîne ku ew tiştên ku we bas kiriye min ji Simko pirs kirine û ev jî van gotinên ve red dike. Piştre heman karbidestê Îranî bi agehdariya Riza Şah û bi armanca vê ku Simko bêxin davê û wî ji nav bibin, ji rêya Teymûrê Şikak ve ku pêştir çekdarê Simko bûye, nameyekê ji Simko re dişînin. Îranî di vê namê de amadeyiya xwe bo gotûbêja raste rast di gel Simko li bajarê Şinoyê eşkere dikin û daxwazê dikin ku Simko bê Şinoyê û li wir çavê wî bikeve ser leşker Hesen Miqedem fermandê paye bilind yê Îranî ku diviya bi nûnertiya Riza Şah ve bihata Şinoyê da ku digel Simko li hev kiriban. Piştî gihiştina nameya Îraniyan, Simko seredana Şêx Ehmedê Barzanî dike û vê mijarê bi wî radigehîne. Wisa xuya dike ku Şêx Ehmed hez kiriye ku Îranî û Simko bikarin bi rêka aştîxwazane kêşeyên di navbera xwe de çareser bikin. Her wiha Simko jî bi wan ezmûnên ku ji derbasbûya xwe û Îraniyan hebû, bi berçavgirtina vê rewşa dijwar ku tê de bûye, razî bûye ku belku bikare bi vê gotûbêjê derfeteke din bi dest bixe û hekî bêencam jî ma, vê demê dest bi serhildaneke nû bike. Piştî wê şêwirîna bi Şêx Ehmed re, Şêx Ehmed jî bona qahîmkariya silametiya sefera Simko, daxwaz ji eşîra Gerdî ku akinciyê aliyê Bakurê Kurdistanê bûn kiriye ku ev jî digel Mizoryan û Xurşîd Axayê Herkî û Kerîmxanê Xeylanî û Xoşnawan û Biradostiyan digel Simko herin Şinoyê. Ji Gerdiyan û Xozbeg Axa, Mervan Axa û birayê wî bi navê Hemedemîn Axa, Şêr Axa û Elî Bêşûnê Gerdî, Şêx Umer Bêrûxî, Baqî Şikor Bêrûxî, Mihemed Axayê Kelîtî tevî çend kesayetiyên gundê Zêtê li herêma Gerdiyan bi Simko re ber bi Şinoyê rê ketine. Piştî gihîştina Simko û hevalên wî bo bajarê Şinoyê, li wir çavnihêrê hatina nûnerê Riza Şah, serleşker Hesen Miqedem dimînin. Li gor vê biryara ku hatibû dan, diviya ev serleşker ji aliyê Riza Şah ve bo vajokirina lihevkirina digel Simko bihatiba Şinoyê. Lê ya rastî ew e ku Riza Şah ew serleşker bo kuştina Simko wezîfedar kiribû. Îraniyan ku ev gotûbêj weke dav û tavlikekê bo kuştina Simko rêkxistibûn, lewma jî ji aliyê Sadiqxanê Newrozî ve bi rûgeşî pêşwaziyeke germ ji Simko hatiye kirin û xwestine bi vî awayî çend rojan Simko mijûl û sergerm bikin da ku pîlanên xwe cîbicî bikin. Li êvariya roja nozdeh heyva heft sala 1930 de li gora plana diyarîkirî Simko û hindek ji hevalên xwe digel Serheng Sadiqxanê Newrozî bi niyeta pêşwazîkirina ji serleşker Miqedem diçin ser rêka hatina wî li qerax bajar. Lê serbarê dema diyarîkirî, piştî direngmayîneke zêde, qasidên serleşker têne cem van û wan agehdar dikin ku bi sedema têkçûna trombêla serleşker ew nikare îro bê vir û ew ê sibê bêt. Semko û hevalên wî ku hetanî direngiya êvarê li wir gîro bibûn, car din ber bi Şinoyê vedigerin. Dema ku Simko û hevalên wî digihîjin nêzîkî dîwarên derwazê bajar, di encama xiyaneta Riza Şah de, li êvariya roja nozdeh heyva heft ya sala 1930 de ji çend aliyan ve dikevin ber agirê tund yê hêzên Sadiqxanê Nowrozî ku li gor pîlana ku pêştir darêtibûn Simko xistin davê. Di encama guleberdana dijmin de Simko birîndar dibe û xwe davêje nav qultikekê de. Lê dema ku dibîne Xosroyê kurê wî hindek dûrî wî ketiye ser erdê û vedigere ku Xosro rizgar bike, di wê demê de çend guleyên din lê dikevin. Êdî canê vî qehremanê efsaneyî yê Kurdistanê dibe goriyê nîştiman. Hevdem Xurşîd Axayê Serokê Eşîra Herkî, Mervan Axayê Gerdî û birayê wî, Kerîmxanê Serokê Eşîra Xeylanî bi guleyên Îraniyan şehîd dibin û Fetah Axayê Herkî digel 13 kesên dinê jî bi giranî birîndar dibin. Bi sedema giraniya şer û nebûna derfetê, termê Simko di qada şer de cih dimîne. Hêzên Simko çend caran hêriş dikine ser vî cihî, da ku bikarin termê Simko ji destê dijmin derxin. Lê bi sedema hêrişa hêzên piştevan yên Îranê ku ji çend aliyan ve hatibûn, şervanên Simko nekarîne termê Simko derbas bikin. Roja paştir serleşker Miqedem ji bo çavtirsandina Kurdan termê bêcan yê Simko biriye nav bajarê Ormiyê û nîşanî xelkê daye û vêne lê girtine. Piştre jî termê wî li dervey derwazeya Hezaran ya Ormiyê li nêzî coka awê ya binavê Dehvar binax kirine. Lê heta niha jî cihê rastîn yê veşartina termê Simko nehatiye tesbîtkirin. Şehîdkirina Simko ji bo gelê Kurd trajedî û karesateke mezin ya neteweyî bû û welatparêzên Kurd bi giştî bi vê bûyera bijan xembar û tazîdar bûn. Her wiha ev karesat li ser asta Îran, Tirkiye, Iraq û welatên zilhêzên cîhanê dengvedaneke mezin hebûye û radyo û rojnameyên vî çaxî bi berfirehî ew bûyer rûmal kirine. Simkoyê Şikak piştî şorişa Şêx Ubeydullahê Nehrî li Rojhelatê Kurdistanê rêberê mezintirîn û dirêjtirîn serhildana neteweyî bû ku bo heyama 25 salan xebata rizgarîxwaziya Kurdistanê domandiye. Di heman demê de Simko di ast a hevkêşeyên girêdayî bi pirsa Kurd, bandor li ser têkiliyên di navbera Îran, Tirkiye, Iraq, Rûsye û Îngilîzan de hebûye. Lewma her tim di rojnameyên wê demê de bas ji Simko û xebata neteweyî ya wî hatiye kirin. Û arşîva van welatan jî tijiye ji belgename û raporên têkildar bi xebata Simko. Navê wî û serhildana wî bona dewletbûna Kurdistanê weke sembol û nasnameya neteweyî ya Kurdan di sedan raport û belgenameyên welatên biyanî de hatiye tomarkirin.